وەزیرێکی وڵاتی ئەلمانیایە بنیازە بەشێکیش پەنابەرن سووریێ یەن لە ئەلمانیای نیشتەجی دەبن دیپۆرت بکە بۆ وڵاتی وان. بواخیم هێرمان وەزیرê نافخۆییە ویلایەتا باڤاریا یا ئەلمانی ji tora bayşê Rondwong a ragihandinê re ragihand ku ew binyaza beşek ji penaberên Sûriyê yên alîgirê rejima Sûriyê dîportî Sûriyê bike. Nexwesim ku di dema niha de ew li hîv aramî li navçena Sûriyê peyda dibe li gor axiftina wî. Hêrman ji tora bayşê Rondwong a ragihandinê re got ku divê penaberên Sûriyê ji beşê alîgirê rejima Esed vegerin ji ber ku wan gelek kiryarên tund û tujiyê encam dana û nabe li Almanyayê bimînin û ev gava me normal e û nabe bibe cihê nakokiyê. Beriya niha wezîrên navxweya wîlayetên Almanyayê biryar dabûn dîportkirina penaberên Sûriyê bo welatê wan ta sala 2019 bi paş bixin. Di demê ku 6 wîlayet ji wan rijd bûn li ser yadeşnameyekê bûyê biryarê ve ku danheva penaberên alîgir ji rejima Esed re pêk neîne. Ji dema ku rewşa Sûriyê têk çûye û bi hezaran welatiyên Sûriyê rû li welatên Yekîtiya Ewropa kirin. Welatê ku herî bêhtir penaber ve hewandin welatê Almanyaya. û berdewam ji ber hebûna şer û nakokiyan navbera penaberan de û encamdana binpêkirinan ji aliyê penaberan ve berpirsyarên welatê Almanya biryarên cor bi cor derbarê wan binpêkirinan de derdikin.